Nîvekê di sala 2000 î de li Parîsê çû ser dilovaniya xwe Ahmet Kaya. Temaşevanê êşa 13 sal ji ser derbas bûyî. Xwedê bi Xwedê min nizanîbû ew qas demeke dirêj derbas bûyî. Ji ber ku em nav stranên wî de mezin bûne, Ahmet Kaya me goya navê hesretê yê ji kulfeta xwe ji malbata xwe dûr ket. Hîna jî cenazeya wî jî nehatiye welatê xwe, gelekî dûr ketiye. Dema me rew behsa Yilmaz Güney dike, Yilmaz Güney bê Ahmet Kaya, Ahmet Kaya jî bê Yilmaz Güney nabe. Niha jî serpêhatiya dil êş a Ahmet Kaya, stranên wî bi dengên ezîz tê ser ekranê. Dağlarda öfkeli başım Serhatta hep akşam oluyor. Çîroka jiyana Ehmed Kaya di sala 1957an de li Malatyayê dest pê kir. Kaya zarokê malbateka pênc zarokî bû. Di şeş saliya xwe de bi tembûra ku xist destê xwe ve dest bi jiyana xwe ya muzîkê kir. Artık seninle duramam Bu akşam çıkar giderim Hesabım kalsın mahşere. Malbata wî ji ber xizantiyê berê xwe da Stenbolê. Ehmed Kaya jî bajarê mezin wek fersendek dît û di sala 1985an de bi navê Negrî Pitika Min albûma xwe ya ewil derxist. Ağlama bebek, ağlama sen de Umut sende, her şey sende Ağlama bebek, ağlama sen de Umut sende, her şey sende. Bi albûma strana Berbang ve jî li giştiyê welê deng veda û bû hunermendekî bi nav û deng. Beni burada arama, arama anne. Serkeftinên wî gelek tiştên nebaşî bi xwe re anîn. Bi gelek hincetan doz lê hat vekirin û albûmên wî hatin berhevkirin. Herî dawî Ehmed Kaya di sala 1999an de di şeveka ku xwelat wergirt de diyar kir ku wê bi zimanê dayika xwe yanî bi zimanê Kurdî stranekê bêje. Ji ber vê gotinê hin kes ew kirin dijminê welatê xwe. Ehmed Kaya ji ber van gotinan ji welatê bav û kalên xwe ji xizm û hevalên xwe dûr li Parîsê jiyana xwe ji dest da. Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Heke Ehmed Kaya îro hebûya dibe ku bi Şivan Perwer û Îbrahîm Tatlıses re li Diyarbekirê wê stranên Kurdî bigotana, lê dewr û devrana ku çû car din venagere. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne, penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede? Belê navê hesretê, navê dilsoziyê, navê xerîbiyê, navê derketîbûnê Ahmet Kaya 13 sal ser derbas bûyî. Hayê me jê tune yê 50 salên din jî derbas bibe gelo dengeke wek têr û tije wek Ahmet Kaya wê derkeve. Rastî jî bi vê yekê em ê ji we xatir bixwazin. Îro saet heşt û nîva me dest pê kir. Saetê me her çi qas em nexwazin jî hat ser dekem çarikekê bi klîbeke Ahmet Kaya ji bo ku zêdetir dengî wî bê bihîstin em ji we xatir dixwazin heya roja duşemê bila berê roja we bi xêrê be xêr be. Kanî diherikî Kanî diherikî û kirwan diçû.